Êrîşê dewletê ku li hember her du taxa hat kirin, her du taxê ku me wek me got hêjmarê kesê ku parastinayê dikin yan jî endamê ê hêza hundirî 300 kesî dihatin jimartin. Lê du dewlet mixabin du dewlet him dewleta Tirkî him hikûmeta demkî ya Sûrî her du gefê xwe li her du taxa xwarin û êrîşî xwe jî bi rastî pêk anîn. Êrîşî wan wek me got li hember her du taxa êrîş nî hovane bûn. Êrîş nî ku pîlanek hatibû dayîn li hember her du taxê kesê sivîl tê de bûn. Kesekî tank û top li cem wan tune bûn. Sîlahê wan î besîtî sivik bûn. Li hember wan sîlahê sivik jî ruxmî wê ruxmî êrîşê ku hatin kirin zêdeyî pênc roja jî di ber xwe dan. Ev berxwedanî jî hat naskirin ku însanê fedekar di hundirê wê taxê de hebûn. Ji xwe jî gelê wê taxê ji kem de tên xuyanîkirin ku fedekar in, ji bo axa xwe bi destê dijmin di ber nadin yan jî bi awekî zorê di bin darê zorê de di bin tank û topa de axa xwe berra nedan, berxwedanî kirin ha pênc roja jî him ê şehîd ketin him ê birîndar bûn. Ev berxwedanî ne hesan e li hember ku tiştê tê kirin. Bi rastî jî ge mere bîne ziman berxwedaniya ku li Şêx Meqsûd li Eşrefiyê hat kirin berxwedaniyek gerek dîrok bi tîpê zêrîn binivîsîn. Neqşeya Helebê ku kesk bêtir dibû lê li aliyê dijî li Colan û Qunêtra jî li sînorê Îsraîlê xeta şîn bêtir dibû. Yanî li vê de hat naskirin ji dinyayê tevdî re ku Heleb hat firotin li hemberî firotina Qunêtra û Cewlanê. Yenî ev ked û xebatê ku hat dayîn, ev firotina ku hat firotin ji xaka Sûrî re wê bibe wê bibe nexweşiyek li ser eniya Dewleta ew hikûmeta demkî ya Sûrî ji ber ku tiştê ku hat kirin firotin li hember firotinek dinê bû. Ev tişt jî gerek miletê Sûrî vî tiştî qebûl nekin. Miletê Sûrî di di şerekî navxweyî de derbas dibe, Sûrî Sûrî dikujin, çi Kurd be, çi Ereb be, çi Siryan be, çi Elewî be ku ku Sûrî ser destê Sûriya tê kuştin ji xwe ev ya hanê wek wesmek ar li ser eniya her kesî Sûrî tê nivîsandin. Gerek her kes li hember vê Vê nuqteyê bisekin û berxwedaniyê bike ta ku em Sûrî bikin Sûriyeyek wek hev. Ji ber belkî banga me a Rêveberiya Xweser jî a Qesedê jî ku Sûriyek yekbûyî çêbibe. Her kes îrada xwe tê dibe meşandin lê xuya ye hikûmeta demkî ne vê rengî dixwaze. Dixwaze rengekî ku perçe perçe bibe Sûrî. Ji ber xwanê ber çava Ku Qinêtra û Cewlan ji Sûrî hat perçekirin ev ya ji xwe eşkere dibe li ber çavê me. Çar û dinê karin beravê jî perçe bikin. Lê ev ya hanê gerek her her Sûriyekî ku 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 ruhê Sûrîbûnê di hundirî wî de hebe gerek li hember vî tiştî bisekine ta ku em Sûriyek wek hev demokrat ge aşîtî lê lê jiyan bike her kes li ser axa xwe. Ji ber em dîs vegerin Şêx Meqsûdê kesê ku di wê de di jiyan dikirin însanê resen bûn bi sedê sala Kalik û kalkê wan li wê de jiyan kirin. Yanî got vê komkujiyê derbas bûn ev bi xwe wek me got ciyê şermezarkirinê ye, ciyê lanetkirinê ye. Gerek her kes li hemberî vê komkujiyê bê sekinandin. Ev yek a di jî gerek dewletê navnetewî ku bêdeng man li hember van êrîşanê ku li ser her du taxa hatin kirin bi rastî jî ciyê şermezarkirinê bû. Her kes Gerek dengê xwe rake li hember dewletê ku li vê dera qaşo dibêjin garantiyê dikin. Gerek li hember van dewleta bê sekinandin. Eger ku tu li vê dera garantiyê dike gerek bi rengekî aşîtî, bi rengekî ku milet zererê nekişîne. Însanê zarokên biçûk, jin, ciwan tev de li her du taxa hatin şerjêkirin, him hatin serjêkirin, him him jî ku ku wan di di lata di laşê wan di lata di werkirin. Di ti dîrokê de, di ti şera de lîstina bi bedena însanê ku ruhê xwe dayê ji bo vê xakê nayê qebûlkirin. Ji bo wilo jî ev kesê ku çavê xwe girtine gerek çavê xwe vekin û lêkolînê di wan herdu taxa de bikin tiştê ku di wê taxê de hat kirin. Bi rastî jî belkî ragihandin hebû lê ragihandin tiştekî kêm dida nîşandin. Li vê de jî gerek ev dewletê ku me gotin him dewletê navnetewî gerek derbasî wê taxê bibûn lêkolîn di wan taxa dibê kirin. Yanî ev banga me tev dayê ku di wê taxê de hinek tişt zelal bibin ku dilê van dayika û van van xwişka ku hinkî rehet bibe ji ber ku em zanin gelek cenazatê me jî di wir dimane. Ji bo wilo jî banga me dîsa em dibêjin lêkolîn di wan taxa dibê kirin. Bi taybet daxuyana Tom Barak ku da. Yanî gerek aramî di wan taxa dibê çêkirin. Wê bi çi rengî aramî bi wan taxa dibê çêkirin ku top li ser wan tên barandin, ku êrîş nêhovane li ser wan tê kirin wê çilo aramî di wan taxa dibên avakirin. Yanî me belkî bi çavê xwe jî me tev da dîtin eger rangihandina geleka neda xuyanî kirin jî ku însanê li wê de şehîd diketin bê çawa bi cenazeyê wan dihat lîstin him ciwanekî ku ku ji bo welatê xwe xwe feda kiribû Dilê wî ji bedena wî derxistin. Yanî pêlîstinek di wan di wan cenaza dihat kirin ev ya ti ne mirovahetî ne însanetî vî tiştî qebûl nake. Yanî di vê êrîşa ku me dît jî tê zelalkirin yekîtiya ku Cewlanî dixwaze li ser riyê erdê ava bike gelo ev e? Gelo kuştina mirovahê mirovahiya û însanê resenî ser axa xwe ku li ser destê Misriya û Şîşaniya bên kuştin. Gelo ev yekîtiya ku di hundirê Sûrî digerek bê avakirin? Qaşo şandiyê Amerîkayê ji bo Sûrî ku çareseriyê di hundirê Sûrî bibîne him ji bo ji hevderxistina pirsgirêkê ku hene ku bêtir tefaqum pêr çênebe wek dibêjin bi erebî. Lê di vê êrîşa ku li ser her du taxan bi rastî jî bêdengiya wan da xuyanî kirin ku îdara hikûmeta Sûrî giş di destî wî de. Ji ber ku bêdengiya wan û nederketina wan ser ragihandina yan jî gotinek di derheqê vê êrîşê ku tê kirin ku nehat kirin xwe hat xuyanî kirin ku ew piştgiriya vê êrîşê dikin bi rastî jî. Yanî em karin bêjin ev êrîşê ku li ser taxa Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê hat kirin destê wan jî tê de bû. Ji ber ku kesayetê ku hatin kuştin û xerakirina di her du taxa hat kirin, binketina ku tê gotin û her du taxa binketinê jî destê wan tê de bû. Yanî şûna ku zelalbûnekê di rewşa heyî de çêkin bêtir şile kirin. Gerek ew jî xwe zelal bikin êdî heya kîjan astê karin destê xwe derbasî Sûrî bikin, heya kîjan astê karin bibin bersiv ji çareseriyê re ne ji tevheviyê re ya kuştinê re ya qirkirina milet dîsa jî. Dîsa jî em em dubare dibêjin gerek şandeyek derkeve, ev şandey derbasî her du taxa bibe, di hundirê van taxa de, di hundirê van pênc roja de çi hat kirin di wê taxê de? Di wan taxa de çi hat kirin? Çilo kuştin çêbû? Çilo talankirin hat çêkirin? Çilo êrîş hat kirin? Ev kesanê ku di hundirê van taxa de çiqa berxwedanê di hundirê van taxa de hebû ku ev taxana negihê vê asta talankirinê û heqa qurbanî nêdayîn di hundirê wê taxê de. Ev gerek ev şandiya ku derbasî van her du taxa bibe, van tiştana gişa zelal ku ser ragihandinê jî bide nîşandan. Ji ber ku hikûmeta demkî cêşa Sûrî, cêşa ku heyî gerek ji hundirê Sûrî be, ji zarokê vî welatî bin. Lê di dîmenê hat xuyanîkirin di hundirê taxa Şêx Meqsûdê de û Eşrefiyê de ku kesêk komkujî pêk tanîn, kesê ku dîmenê wan di nav DAIŞ'ê de hebû. Yanî heya îşaretê DAIŞ li ser zendê wan nivîsandîbû. Ev kesayetana gerek mudaxelak acil çêbe kesana gerek hesab bê dayîn. Hesab ji wan bê xwestin. Kesê ku ku di nav DAIŞ'ê de kar kirin û îro roj komkujiyê bi serê gelê Kurd tînin di hundirê her du taxa de ew kesana gerek hesab ji wan bê xwestin. Him kesê ku wan bi kar anîn jî hesab ji wan jî bê xwestin. Heger hikûmeta Sûrî be, heger dewleta Tirkî be gerek hesab ji wan jî bê xwestin ku ev kesana derbasî hundirê van taxa kirin û ev kar bi wan anîn. Yanî di rengê dinyayê tê xuyakirin ku cêşa Sûrî êrîşî taxa xwe kirî lê bi rastî jî em binerin kesayetê ku êrîş kirin ne ne kesayetê ji Sûrî bûn. Yanî belkî em em bêjin Însanê ku di hundirê Sûrî de jiyan kir belkî hevdû nekujin. Belkî rastê rast li hember hev nesekinin û guleyê di eniya hev de neteqînin. Lê kesê ji derve anîbûn bi destê kesê ji derve ev heqa kuştin hat kirin. Ji bo wilo jî em dibêjin ew kesê kur kesê ê Sûrî ê zelalê dilî wî safî gerek li hember van van tundiya bisekine. Gerek li hember van mudaxelatanê ku tombarak dike, ku dewleta Tirkî dike, ku hikûmeta demkî dike, ku van kesanê ê Gi kes nizane ji kî de hatin derbasî welatê me bûn û xerabiyê di nirê welatê me dikin. Êdî em têr bûn yanî. Ji 2015 di komkujiyê bi ser Aşûriya dihat em tev dizanin di xeta Xabûrê de komkujiyê bi ser gelê me Yezîdî dihatin ser destê DAIŞ'ê. Yanî êrîşê komkujiyê ku li Reqayê çêbûn li li Kobanê çêbûn. Yanî her tişt li ber çav e ku çawa DAIŞ Reqa kiribû. Asîme ji xwe re li ser destê YPJ'ê hat rêzgarkirin. Yanî ew kesê ku me welatê xwe ji wan rêzgar kir îro dîsa di hundirê dewleta me yê. Ku ku hikûmeta demkî ku qaşo xwedayî nîşandan ku Sûrî wê bike yek wê biparêze bi wan kesê ku me li hember wan şer kir û hatin şikenandin ser destê YPG û YPK û Qesedê îro dîsa eyn di hundirê Şêx Meqsûdê de êrîşa tînin ser gelê Kurd wê taxê de. Yanî tê zelalkirin ku êrîşa ser her du taxa Komkujî ji gelê Kurd re ye. Dîroka me gelê Kurd gelek destan tê dihatin darxistin. Bi sedan e, bi hezaran em karin bêjin. Ji ber kalik û pîrkê me gelek destanê kalik û pîrkê me ji me re hatin gotin. Destanê ku bi rastî jî me serê xwe li ber bilind dikirin. Lê îro destana ku li hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat li darxistin, belkî bi hezarê sala jî ev destan wê bê gotin. Him ji zarokê me re, hin ji nêviyê me re. Ku dîroka ku di vir de hat nivîsandin bi xwîna şehîda û bi îrada kesê ku di wir de jiyan kirin 5 roja him ew keçê Gulîsor ku di wê de re di berxwedanî kirin heya gîhan asta şehadetê ku bedena wan ji tabiqê pênca hatin avantin ew destana ku hat nivîsandin ti carî dîrok ji bîr nake. Ne tenê belkî miletê Kurd em bên ji bîr nakin û em bikin bikin destan ku em zarokê xwe bêjin tevahî dinyayê bi çavê xwe dît. Belkî destanê berê gul hatin lidarxistin ragihandin tune bû ku bişewpandana û bigihandana dinyayê tev de. Lê îro çavê rastiyê ku ku dîmena dikişîne û ku li tevahî dinyayê belav dike ji xwe ti carî ev destan nayê jibîrkirin. Ji ber ku me di ewliya gotina xwe jî belkî me got berxwedaniya ku Şêx Meqsûdê dihat kirin eger rast her du tax hatin dagirin, Lê em dibên em serkeftî bûn li wê dera. Ji ber berxwedaniya ku hat kirin û destana ku hat nivîsandin belkî di dîrokê dûlo nehatibû nivîsandin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdê xwe re dixwazin û şifayê ji birîndarê xwe re dixwazin. Em dibêjin berxwedanî tim xeta gelê me ye. Yanî berxwedaniyê hatin naskirin heya dawî jî berxwedanî ji me tê xwestin û heya dawî ji me bê xwestin em jî li hember dijminê xwe me bisekinin.